Kanala Vîn TV, bînerin hêja û delal, careke dî xelekek nû bo we ji programê me nî em û hûn û hûn û vîn. Siyara me nî vê xelekê gotinê strana hunermend kî ne. Gotin, Kanî evîn, soz û civîn, gelekî zû bar kir û çû. A kîjan hunermendî ye? Hunermenda me keç e. Li gel me bin. Mê pav re bişopînin li Dêrika Hemko. Ha pisyarek min heye bo te, te pisyara min pêk anî, diyarîk bo te heye. Pisyara min gotinê strana hunermend kî ne? Gotin, Kanî evîn, soz û civîn, gelekî zû bar kir û çû. A kîjan hunermendî ye? Bilind Ibrahîm. Roj baş. Te çava girtî xwe ristame serdê. Sawê xwe ra Xwedê li te bê. Niha pisyarek min heye bo te. Te pisyara min pêk anî, diyarîk bo te heye. Pisyara min gotinê strana hunermendkî ne. Gotin, Kanî evîn, soz û civîn, gelekî zû bar kir û çû. A kîjan hunermendî ye? Xwedê jê nizame sazê. Roj baş. Ehla û sehla ser çawa. Çawa nî? Sax be elhemdulillah hûn çawa ne? Sax bî Rebî. Niha pisyarek min heye bo te. Te pisyara min pêk anî, diyarîk bo te heye. Pisyara min gotinê strana hunermendkî ne. Gotin, Kanî evîn, soz û civîn, gelekî zû bar kir û çû. A kîjan hunermendî ye? Yanî ya kê stran kîjan mutrib? Îhtîmala tune ne. Dikarim veydîne carek dî. Kanî evîn, soz û civîn, gelekî zû bar kir û çû. A kîjan hunermendî ye? Bilind Ibrahîm. Kerem bi mobayl Roj baş. Roj baş ser çava. Çawanî? Spas başim çaway. Sax bê Rebî inha pisyarek min heye bo te, te pisyara min pêk anî, diyarîk bo te heye. Pisyara min gotinê strana hunermendkî ne, gotin, Kanî evîn, soz û civîn, gelekî zû bar kir û çû. A kijan hunermendî ye? Te nas nekir? Jîran çi? Wala nayê bîran navê huner. Tamam, mobayl bike piştî wê hunermend ji te re bistrê. Roj baş. Ser çava ser sere. Çawanî? Ser çava ehla sehla. Sax bî Rebî. Niha pisyarek min heye bo te, te pisyara min pêk anî, diyarîk bo te heye. Pisyara min gotinê strana hunermend kî ne? Gotin, Kanî evîn, soz û civîn, gelekî zû bar kir û çû. A kîjan hunermendî ye? Ebdqehar. Na. Kerem bik mobayl bike pisî hunermend ji te re bistrê. Anî bî. Roj baş. Roj baş. Çawanî? Sawê çawanî? Başin sawê niha pisyarek min heye bo te, te pisyara min pêk anî, diyarîk bo te heye. Pisyara min gotinê strana hunermend kî ne? Gotin, Kanî evîn, soz û civîn, gelekî zû bar kir û çû. A kîjan hunermendî ye? Ya Ayas Yusuf. Ayas Yusuf. Roj baş. Roj baş te. Çawanî? Elhamdülillah sawê. Niha pisyarek min heye bo te, pisyara min gotinê strana hunermend kî ne? Gotin, Kanî evîn, soz û civîn, gelekî zû bar kir û çû. A kîjan hunermendî ye? Ka di sevayê dîne dubare bike. Kanî evîn, soz û civîn, gelekî zû bar kir û çû. Îslam Zaxoyî. Temam, temam, bes kerem Roj baş. Roj baş. Çawanî? Başim sağ Dî çi dixwînî? Ez talibaya sefa nehê me çim dorata. Xwedî te binecihînin. Ha pisyarek min heye bo te, te pisyara min pêk anî, diyarîk bo te heye. Pisyara min gotinê strana hunermend kî ne? Gotin, Kanî evîn, soz û civîn, gelekî zû bar kir û çû. A kijan hunermendî ye? Mobayl bike biçe hunermend ji te re bistirê. Anê. Roj baş. Roj baş. Çawanî? Baş im. Niha pisyarek min heye bo te, te pisyara min pêk anî, diyarîk bo te heye. Pisyara min gotinê strana hunermend kî ne? Gotin, Kanî evîn, soz û civîn, gelekî zû bar kir û çû. A kijan hunermendî ye? Ne Lîloz e? Lîloz. Kerem bik mobayl bike pisî wê hunermend te bike. Ya nêbî. Na law kesî bike. Roj baş. Roj baş. Çawanî? Başim sağ Di çi dixwînî? Ez talû sefê nehême salê. Belê niha pisyarek min bo te heye, pisyara min gotinê strana hunermend kîne. Gotin, kanî evîn, soz û civîn, gelekî zû bar kir û çû. A kîjan hunermendî ye? Ne Erdewan e. Erdewan. Roj baş. Ehla sehla. Çawanî? Baş im sağ Enha pisyarek min heye bo te, te pisyara min pêk anî, diyarîk bo te heye. Pisyara min gotinê strana hunermend kîne, gotin, Kanî evîn, soz û civîn, gelekî zû bar kir û çû. A kîjan hunermendî ye? Ekîd ya Ez te fêm nakim ji te lehcê gelekî. Navê fena. Ez lehcê fêm nakim gelekî ji te. Navê fenanekî ji min bêje. Cemal Saadun keyfem Cemal Saadun re tê. Kerem bike mobayl bike fêm Roj baş. Roj baş. Çawanî? Sağ be Rabbî. Na pisyarek min heye bo te, te pisyara min pêk anî, diyarîk bo te heye. Pisyara min gotinê strana hunermend kî ne? Gotin. Kanî evîn, soz û civîn, gelekî zû bar kir û çû. A kîjan hunermend? Zoya. Pîroz bêştare a ke navê te çi ye? Selma. Tu tiştekî dixwînî? Belê, ilm îctîma dixwînim. Kanî evîn, soz û civîn, gelekî zû bar kir û çû, ez bûm dilberî. Kanî evîn, soz û civîn, gelekî zû. Bînerin hêja û delal, xeleka me bi dawî bû, li hêviya me bin, bi xelekek nû û bi pisyareke nû, bi xatirê we.